Destpêkê navê min Eynet Rojava li Efrînê gundê Dimilya. Malbatê min bi xwe em sê birayên û malbatê min bi xwe welatparêz e. Berî şer dest pê ez tevlî rêxistinê bî. Piştî wê em ez çûm antîterora herêmî bî. Xwe ez tevlî bûm ji bo mesela ez partî xwe nas bikim, ez wek rext û sehxê ê şehîdan rakim. Ser ser çetê Tirk yanî wek tên çiqas eynat bibin ser me em jê eynat in. Ku em tu carî me me nikênê yanî her tu carî em bilind in û em tu carî em em tu carî nêlin kes ser me bisekinê. Ciwanekî Kurd û ciwanê Efrîn em tu carî qebûl nakin kes me ser me êrîş bike û em tu carî naxwazin malbatê me mesela malbatê Efrînê giştî tu carî mesela kuştin bin derb bibin û tu carî nêlin miletê me bi kûle bin derbin. Ez dibêjim çi heval ew çi xort hene jin hene tevlê bibin ji bo mesela rastî xwe zanibin wek hevalê jin zanibin yanî azad bin û hevalê dixwe mesela mînak werin dijî mesela tu carî mesela kole nebin rastî xwe zanibin. Dibêjim wila tevlî rêxistinê bin ji ber ku hemî tişt zanin ino me ser partî meselen ino dêli meselen ino parastinê miletê xwe bikin û parastinê bajarê xwe bikin. Ez dibêjim wek ciwanekî Efrînê ez ê serkevin û serkevin û serkevin.